Ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û rejîma Esed di encamdana binpêkiran û tawanên cengî de berdewam e. Û civaka navdewletî li ser vê çendê bêdengî hilbijartiye. Bi boneya Roja Cîhanî ya Qurbaniyên Eşkenciyê, Tora Sûriya Mafê Mirovan raportek belav kir û tê de ronahî xiste ser jimareya qurbaniyên sivîl yên ku li ser destê rejîma Sûriyê hatine eşkencedan û jiyana xwe ji dest dane. Di raporta xwe de Tora Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûriyê ve di sala 2011 de rejîma Esed bi sedên hezar sivîl girtine û ew binçav kirine û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Tora Sûriya Mafê Mirovan eşkere kir ku ji destpêka şoreşê ve 13,197 kesên sivîl di bin eşkenciyê de di zîndanên rejîma Esed de hatine kuştin. Her wiha Tora Sûriya Mafê Mirovan da zanîn ku ji wê jimareya ku di bin eşkenciyê de hatine kuştin 197 zarok in û 59 jin in. Di dirêjahiya raporta xwe de Tora Sûriya Mafê Mirovan da zanîn ku di nava welatên cîhanê de rejîma Sûriyê yek ji welatên ku di pileyên yekê de ye di encamdana proseyên eşkenciyê de li dijî sivîlan. Li gorî amarên di raporta Tora Sûriya Mafê Mirovan de hatiye ku rejîma Sûriyê 99% proseyên eşkenciyê encam dide û 1% grûpên din eşkenciyê li dijî sivîlan encam dide. Her sal di roja 26ê heyva Hezîranê wekû roja cîhanî ya qurbaniyên ku di bin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest didin hatiye destnîşankirin.